O balkeşeki neva Kurdan da bu akıl, bu mantık siyaseteki meşat haya iro. Vana giringin. Siyaseti vakti emde fikri mam celal tebirame. Siyasete mam celal gelek bizana bun te ava kırın. İroj bu başuri Kurdistan'ı mam celal şansekiye. Lazım şuyi geleki tişt behim bun. Bu siyasete bakur da dahi civi giringel cemme o bu yekitiye Kurdan da ez baverim si jidesi çi be hastu ramani Kurditiye ebineci em geleki spasya xud kinjeraş bu politik siyaseta Kurdistan'da de rolü seroka prezedene mamcala ji juan seroke siyaseta Kurdi başur de heri peşteketiye şahsiyeteki per giringe. İmam Celal nava seriya 45 sal 6 sal nava siyasete de o duve nava siyasete de her daim işte nu onujen aniye siyaseta Kurdistan'a rastı çıkışı İmam Celal Kurdistan'a başvur ji o siyaset medali Kurdistan'a başvur ve ji her çarpıcı Kurdistan'ı o tamam millet İmam Celal de siyasete rozhatan navin de ji her denge bu kadar bu kıymete ki o zan bizane bunavi heye rozhatan navin ji ve ka seroke ki روساتا ناویجیک مرو کاره وی حساب بکه جبو تکوشنا گلو کرد لآلیه کردستانا باشور حتی بگیره آلیه روشلاته و روجاوایی براستی او که کیوی بوسا تکوشنا کیوی بوسا نافدار جی مام جلال کسی کی بوسا ام بجن براستی آلیه ام بجن صلحی داجی تیناسین Yani Mam Celal fırsendeki diroki bun hem jibo Kurdan hem jibo Irak'ı u hem jibo Herebe taybeti spore diyaloğu bun spore danusandane bun embejin mirove toleransı bun mirove demokratik bun u pekvejiyane bun İro Irak'ı yani pişte şere duduane Halişe eğer sistemeki federali ava bu herkes düve kanaat etaye ku dünyada rola Mam Celal gelek mazine eğer herema Kurdistan'da da Kurd carekiden hatın berhev u davi bir şere navhoy hanin dünyada rola Mam Celal gelek mazine hatta salin noti da em bejin bisaya Mam Celal nava Kurdan u Türkiye Kurden Irak'ı u Türkiye diyalog çe bu u sala 1993 hunzanan agir bestek çe bu her Kurd jeshmendiyawi dest pê dike bi kurdiyetiya xwe ji bona kurdiyetiya xwe tekoşîn dide û dixwaze tekoşîn bike bi rastî Mam Celal jî wexta ku hişmendiya xwe fehm kir ji 14 saliya xwe ve bûye perçeyek tekoşîna Kurd û Kurdistanê û ji salê pêncî dest pê dike tekoşîna wî hetanî sed sala 21 jî dewam dike wexta til emrê wî dinêrî wexta til tekoşîna wî nêrî wexta til tekoşîna wî ji bona Kurdistanê ji bona înşakirina netewa Kurdistanê nêrî hemû tijeye bi awayê leşkerî tijeye bi awayê dîplomasî tijeye bi awayê entelektûelekî bi awayê rewşenbîreke jî jiyana wî tije tekoşîn ji bona Kurdistan. Serî de Mam Celal wek pişengekî gelê Kurd wek serokekî yek ji serokên Kurda yek jî kesê ku taybet tekoşîn û berxwedana gelê Kurd ji azadiya gelê Kurd herî tekoşîneke mezin ji daye yek ji ew e di dîrokê de gelek car mirov destana dinivîsînin Mam Celal jî yek ji wan destanayê destanê ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd ku sala 1993 li Bakurê Kurdistanê bi dema Özal de hate destpêkirin ew ê ner pêşa çavê her kesê Birêz Öcalan Birêz Talabanî ev mesajekê pir girîng bû dîsa jî di çareseriya pirsgirêka Kurdê ji bo Kongreya Netewiya Kurdistanê bê li darxistin hewldanê wan ji bo çareserî hebûn û pêşniyarên ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û Kongreya Netewiya Kurdistanê bê avakirin li ser her çaperçê Kurdistanê tim yek ji xeyalên wê bû.